Guhdar û şopînerên me hêja da ku bêhtir li ser her du daxuyaniyên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya her wiha Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê der barê kuştina Emîn Îsa Emîn endamê PDKS'ê li ser destê PYD'ê di zindanên wê de di encama eşkenceyeke tund de hovane de. Niha em ê berê xwe bidin Mamosta Fêsel Smaîl endamê Komîta Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Niha mêvanê min e li stûdyo. Mamosta Fêsel tu bi xêr hatî. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê her wiha Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye du daxuyaniyên cuda derbarê vê tawanê derxistine tê de bi tundî ev tawana dûr ji mirovatiyê şermezar kirina daxwaza lêkolîneke navdewletî serbixwe dadwerî dikin. Win destpêkê de kuştina yan jî jiyanjidestdana endamê we Emîn Îsa ji aliyê PYD'ê ve di zindanên wê de li bin eşkenceyê de hûn çawa dibînin? Pêşî ez sersaxiyê ji malbata Emîn Îsa Emî re dixwazim. Ew malbatekî wetenî welatparêz û nav û deng e li Werxê Dirbêsiyê de. Ne cara ew lê jî istihdaf in, gelek cara berê wê ne amînekê avêtine ser hidûd bi cilê xewê. Pey wê rejikê yek xortek wa cî şehîd bû di nav wêçkê de. Di vê merheleyê de du xortê wa gênc xort Gihan wek bê xortê gihayî di bin tawanê PYD'ê de çûn. Ya ewil jî esbabê li ber yanî hîraseta xweşik cihê Kurdî nehatiye kirin dîsa ew mesûl in di ber de. Lê ez ne tenê li vê cerîmê tenê dibêzînim heger em wek partî em muraceek siyasî ji hebûna PYD'ê û çêbûna wê û hatina wê na û û ceraimê ku li mintîqa kurdî çêkirine ne ev ya ewilî ye. Ev na ya ku bêhtir mêjiyê kurda hejan. Yani ya ku bêhtir hişt xelkek bibîne û heta vê derecê jî yani yê em wek partî wek endamê partî em zanin bê haqid û li ser kurdan e bi çi rengî. Berê vê zan. Bes xelkê dî jî ê mane bihetî ê ku berê xwe dîtin di rengê remadî de ê ku navberê de bûn yanî. Ew mane niha bihetî mane yanî. Berê wê na ê ku dikarî bû bi doşka li xortê Kurdaxê li Amûdê dikarî vê cerîmê jî bikî. Ê ku karî bû cerîma mala Şêx Nesan got ew piştî û kuştin û temsîl bi ceseta wî kirin û avêtine pêşiya xista Dêrsim bû dibijû navê ne li Efrînê û piştî wê nav tirmbêlê jî sehelandin yan tirmbêlê jî xişxişandin li dû xwe ê li ber çavê xelkê çêbûye dikarî vê cerîmê jî bikî. Li cem min daxwaniya me gelek nerm hatiye. Ji ber mura'a wed'ê zurûfa dikê. Ji ber ku gerek danî be bedêla muselehî û el PYD deynin mucrimî li PYD ji ber ku cerîme bê mucrim tune. Cem e tekîd bûye cerîme li PYD ji bo edille qatîe hene û edillê yanî temamî hene ev tuana ev cerîme hay çê bûye PYD kiriye ji ber ku hatine ji malê ew birine û li nem cem wa bû di hepsê de bû. Ez di mesela temsîl cise û tiştê wê de neaxivim ji ber ku malbatê tiştek tewdîh kirin û ê digot teswîr kirî dibêje tu min kiriye ez mesûl im di ber de. Ev teswîra hene. Û dibêje jî ez zanim zê bêm kuştin ew terhîb bûye. PYD irhaba wê ne nema dihêlî xelk da yani daweyê 14 yan 16 bijîşka kirine û werin teqrîreke tibbî ser muşterek deyn newêrine werin. Ev irhab. Baş. Ez eynî wê ye. Ey me ez nabînim mumarasat terhîbîye û irhab ez dibînim ev irhab bi eynî heye. Yani irhab çavê wê eyn irhab ev e. Ew mumarasatê PKK li mentiqa Kurdistanî li ser Kurdistan Tirkiye yan li Kurdistana Iraqê yan Sûriye dikirin PYD wa karê irhabî dike û sifeta irhab jî ênê ser xwe. Ew ê sifeta irhab bixwîne û ez bi xwe jî daxwaz dikim ji munazametê dwelî wê bixine qayîma irhab de ji ber vê cerîmê tenê mabê. Dev ji wa cerayimê dî jî berde. Baş e, belavbûna tawanên bi vî rengî, bi vî şêweyî ji aliyê Rêveberiya PYD'ê ve, ji aliyê çekdarên wê ve li Rojavayê Kurdistanê ta çi ta çi astê niha welatî Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ne? Ne tenê welatiyê Rojavayê Kurdistanê di metirsiyê de ne. Wexta kak Hejar ê malbatê diaxivê de ragihankî ragihandinekî Kurdî jê dipirsin çima tu vîdyo teswîr nek dibide ev xelta me bû me nikarî misenê lê ya werê em ê teswîr kin yanî dizanê wê ê ew jî te muhedded e. Tirs dilê xwe de muhedded e heger PYD û tehdîd jî nekiribê tirsek irhab xistine dilê xelkê de dibêje ez zê me kuştin hingî mê sewirê ne. Em ê hingî sewirênin. Bî delîl tirsa wa berda derbasî nava dilê xelkê bûye. Rehaba wa nav dilê me de bûye. Nav dilê me de. Ez bi xwe yek jê min nikarîbû cenazda birayê xwe bime Sûrî ji irhaba wan e. Ji ber tehdîdatê wayî mustemir ji me re çima em diaxivin em dibêjin PYD va tiştê xirab dike. Baş e. Televizyonê. Ew do do di ragihandkirdinekî Kurdî de muzîê ragihandina Kurdî ê marûf e bi bernamecê Rojava li Rûdawê Dilbixwîn da re dibêje bes tişkî dî nebêjin karmendê me li wir hene wê teadil wayê kir. Yanî irhaba wa derket xaricê hudûd Sûriya jî a PYD. Irhaba wa derbas bû derve. Em ê ji derve hesabata dikin û em tiştna li wir bikin wê ehlê me li wir mişkila ji war çêbê. Xelkê te li derve bi Dilbixwîn bi xwe wexta wê dibêje Yanî irhaba gihaya heta ragihandin hemû tirsane. Bijîşk tirsên, milet jê tirsane. Ji ber çi? Ji ber ku karêt icramî û irhabî dikin xwe serê xelkê. Baş e, berdewamiya van kiryaran yanî heta kengî ev kiryar wê werine kirin, heta kengî bêdengî heye, bêdengiyeke navdewletî, rêxistinên mafê mirovan. Niha di her du daxuyaniyên PDKS'ê û ENKS'ê de jî Daxwaz hatiye kirin lêkolîneke cidî navdewletî were kirin. Beriya niha jî gelek kiryarên wisa, tawanên wisa bi dermafê welatiyên Rojavaya Kurdistanê, dermafê çalakvanan, siyasetmedaran hate kirin. Lê mixabin heta niha jî ti lêkolîneke cidî, dadwerane li gorî daxwazên xelkê nehatine kirin. Cudabûnek di beyana vê carê de ji ê carê dî heye tişkî tetwîr ketiye mewqifê meclisê û hizib de û ez dibêjim Ew me dehf din em mecbûr bûn me dehf din qaîma irhab misteqbelî. Em kar bikin ji bo em wa dehf din qaîm. Yanî ew me dehf din vê meselê peyda. Em dawe bikin ev hizb irhab in. Delîl, beriya niha wexta ku ew mekatibê hizb şewitandin û girtine ser hevalê me li mekatibê girikê lêgê wana daxwaniyên me de me dixwest Mezlûm Ebdê bi erkê xwe re bê ê ku ew da min got hîwar kurdî kurdî de. Vê carê me ji wê nexwest ji ber ku em jî bi Mezlûm Ebdê bêhêvî bûn. A vê neqlê me ji Amerîka xwestiye wek da min ka tu çi karê vê cerîma va bisekinî heta hîwar kurdî kurdî timam bikin. Yanî tehdîdkî mubeten heye meclis dibêje em hêviyê me ji Mezlûm Ebdê qut bûn. Ji ber beyanê de carê dît xwestin Mezlûm Ebdê da min nûbû ji ware. Vê carê ji Amerîka xwestin wek da min te hedekî ji vecara em herdeynê. Ez dibêjim hed nayê danîn hidûd ji PKK û firoxê wêr nîne. Hed ji PYD û JRMê wêr nabê illa qeweteke eskerî ser sahê hebê hember qeweta wa bisekinê go miletê me biparêzê. PYD ji sîfeta xwe kurdî dikeve ji ber nikarê wilo lêkê ereb kê. Wilo nekiriye jî li ereba her ev tundjiya wa û hev ev karê xirab û hev ev cerîmê dike di heqê miletê me de tê kirin. Divê di mentiqê hemê de ev cara em çê bû em ê cidabû nîne çê bûye. Bes xuya ye mukellef in bi irhaba miletê Kurd, mukellef in bi ku qediya Kurdî Sûriye de beravêdî bikin, mukellef in ku nehêlin îtîfaqa Kurdî Kurdî çê bê, ji ber Amerîka jî rîsalek tayê şiyandê wan îtîfaq nebin tişkî Kurdan namîne Sûriyê û ew pê mukellef in vê bikin. Ji ber wilo ew kirine ku ji bo mecbûr bibin hereka siyasî Kurdî bêje teamulî mujrim mar nabê. Madam em bêjin irtekeba musellehe bû PYD cerîme beşî bi heq refîq fulan manata em bêjin em cürme re karin kar bikin ya na? Ez sual ji qiyada xwe jî dikim. Em karin mujrima re kar bikin? Heke em karibin mujrima re kar bikin ez dibînim partî vêna nikare û rêbaza me jî nikare vê meseleyê bike. Divê hedek ji ve cera me qet'î bê danîn, divê qiyadatê meclis wetanî ne tenê beyanata. Îde divê hed bê danîn bes e. Bes e erebî dibêjin belexe seyl û zûba. Nema xelk qebûl dike. Yani ev malbat xwe li hêviya herekê bihêlin wê hereke çi kê? Wê hereke çi bike? Mecbûr e hereke hedkî deynê ji vare. Mecbûr e hedkî deynê. Ke ceraîmê ketin derketin xaric hudûd. Beriya niha jî yanî gelek tawanên wisa re çêbûn. Ji ber ku sînor sînorek yekcarî ji van tawanan re nehate kirin. Zêde dibî. Zêde bûn. Divê hedek bê dayîn. Divê em em bêjin la hîwar ma'al mucrimîn. Em bigihine vî hedî yanî. Ew li vê digerin PYD. Em bigihin şîarekî şer'î de dar dikin la hîwar ma'al mucrimîn. Hemî siyasetmedar û çalakvan jî tekez dikin Mamoste Fêsal ku her dema nêzîkbûnek kurdî kurdî yanî hewl têne kirin ku çê bibê kiryarên bi vî sayî têne kirin. Her wiha berdewam in jî ev kiryar. Di nerîna te de niha ji aliyê Amerîkî wekû garantor çi tê xwestin? Ev car jî me heye aniha dibêjim meclis li hêviya Amerîka nehişt. Da gol gok xistin golê Amerîka neda we digot em daminin em raîne. Deva kerem kin ê hûn dibînin ku em wa li hevdû bikin çi cerîme bi heqê hevalê me dikî. Bil. Ji bo çi ev xort hatiye kuştin? Tenê şahid e li ser meseleke rişwetê, ew dibêjin wî rişwet daye, heta em weke wa bêjin cedel in. Yê ku rişwetê bixwe di qanûna PYD û îdara wê zatî de yê rişwetê bixwe wê temsîlê bi ceseta wî kin, wê di hepsê xwe de wa bikujin yanî. Ev em ê çilo di bin vê îdarê de kar kin? Em ê çilo di vê di vê eqda wa îctîmaî de kar kin? Ya ku xeleta kiçê bikê em bêjin lî nav te re de evî camirî xelet kir. Xelet kir bê rişwet dabê wana. Dabê mozif newa, dabê hineka ji wa, dabê tişt na. Heta cedelen bê. Heqê wî kuştine vî rengî yanî. Bavê Ez sual ji war muweceha. Baş. Yanî hepsa wa dihate kuştin nema karin bê nema kuştiye. Bi nezer temsîl bi cisa. Yê go ji war reşot wê bixwe wê di hepsa xwe de kuştin. Li cem wa ev e qanûn. Mamosta Fêsal ji bo tenê ji bo zelalkirinê li gor daxuyaniya malbatê jî ne ku ew bi xwe Na ne şahid e şahid e. Ew wekû şahid hal Ew wek şahid e bes em bê cedelen yanî em bê wek ew dibêjin wek ew bêjin bêjin bêj rişwet daye heta rişwet dabê bi rastî em ne dibêjim daye ez bêjim şahid bû wa gotiye şahid e bes heta ku ewî bi rastî cê ew xeletî kiribê û rişwet dabê heta bi rastî kiribê. Tîhama wî rişwet e. Wî bidine mehkemeyê rişwet çi wî hukm dike ber hukm dike yanî qanûn. Ne zî wî kujim mehkeme di hepsê de. Ne dibin istixbarata de dibin şkencê de zî wî kujim. Ev e yanî cerîme ê ku şaş bibê li cem pê de yek milet însanek şaş bibê wî kujin. Mana te miletime hemû wa de deş kuştinê re. Divê kes xelet nebe. Xwedê Teala tenê xelet nabe. Ber bak na Xwedê werê erdê ji bedêla miletê me ve û şixulkî ji xwe Xwedê re bikin îde. Ne miletê me bikin. Çalakvan hemî jî tekez dikin, hemî kes xelkê Rojavayê Kurdistanê, Kurd bi hemî jî bi giştî tekez dikin derbarê vê tawanê dibêjin, tu desthilat li dinyayê li kesekî, li mirovekî bi vî şêweyî hovane nakê, tu çi dibêjî ser vê yekê? Pkk munezame irhabiyê ye û ev ji medresa pkk xercî ne. Irhab fesilandiye ji were. Ne irhab in, irhab in. Çênabe em bêjin em wexta niha bi îdara zatiyê em guneh çi heqê xwe dikin. Wexta em bêjin PYD em guneh kê heqê xwe dikin. Gerek em bêjin ferq li PKK li irhabî. Gerek em vê bêjin. Bes muşkila me hereka siyasî ji ber netîcat hîwarekê de ya. Hizb û meclis nikare bêje ji ber ku wexta got divê hîwarê qut ke ew lê digerin. Ji ber vê yekê heta niha meclis bêhna xwe ferhe dike, hizb bêhna xwe ferhe dike li wana. Em dibêjin ji Amerîkana bidin xuyakirin teamul vêr nabe. Divê ev ser erdê ra bin. Het ser erdê bin wê heqê miletê me de kuştina. Yani cem wa biryara kuştina miletê Kurd e. Wexta ku Emîn Îsa kuştin wekî Fêsal Ismaîl kuştin, wekî Elî Umer kuştin, wekî Siûd Mela kuştin. Ji ber ku bê sebeb bê guneh hatine kuştin, bê guneh xelkê bikuştin çênabe em qebûl kin. Yani em nikar qebûl kin bila em nikaribin deykin lê em nikarin qebûl jî kin. Em ne em nikaribin deykin ew lê em nikarin qebûl jî kin vêna. Baş e qiyada me qebûl bikê tişkî xerîb e ez bînim. Û lê dizanim min û mewqifê qiyadê hemû jê min şikdir dilê wa de lê netîca mesîrê miletê me li ser tawlê ye. Em li mesîra miletê xwe se mane heyrî. Baş. Em mesîrê miletê xwe mane heyrî bivare. Baş e PYD yan ku kesên ku vê tawana re rabûne di nav PYD de Yanî berê Rojavayê Kurdistanê dine kur ve mamoste Fêsal. Mamoste dinya si'ê dinya si'ê kes vî şêweyî qebûl nake. Kes nikarî teamul bike bi dinya de vî rengî re. Ev rengê îdarê ê ku bi qewetê û bi tifingê xelkê hukum bikin û bigirine ser mala û bigirine ser mekatiba û xelkê bizehelênin û xelkê bixişxişên tirimbêla û bi doşka li gel xelkê xin û xorta ji malê bigirin laşê we bi ser xelkê Dinya si'ê qebûl nake, ne em tenê qebûl nakin. Divê em gokê bavjin û gola dinyayê, em bêjin ev irhab hewa re werine me ve me vê irhabê ji ser me qut kin. Irhaba we ser me rakin. Divê xîtaba me bilindtir ji wilo bê ser wan e. Ez dawet dikim xîtaba kurdî, museqefîn berî hemû tiştan. Wexta em bêjin Leyletul Qedr fî Kobanê em gunehekî di heqê Kobanê dikin. Gerek em bê Leyletul Xiyanê ji ber ku ew muşarik bûn tê de. Ne maqûl e ser heft hac zere derbas bûn herin 400 însanên Kobanê bikujin. Muşarik in tê de, muşarik in. Divê em bêjin ev irhabên miletê me dikin ji bo Kobanî nevegirine welatê xwe wilo li wan kirin. Mela Hesen Axa tenê got na em ne bi were ne. Tenê dibê em ne bi were ne ji wa kuştin û temsîl bi cesedê wa kirin û xişxişandin dûv tirimbêla. Me heta ji me hatiye me mirûne dubare kiriye ku em bihêlin werin ser riya Kurdîniyê, werin ser riya û em karibin teamulkê bi hevdûr bikin vê îdara miletê xwe bigihîne hinek çespandin ji miletê xwe bikin. Ew jî mukellef in nehêlin Kurd bigihin yaxî bes e yanî. Ez bi xwe yek ji Ensarê dibêjim la hîwar me'al mucrimîn. Ez vê dibêjim êm re'ya min şexsî la hîwar me'al mucrimîn e. Bes heta niha belkî qiyade bêhtir ji me lê tefkîr dikin, belkî bêhtir dibînin û merhelek dîtê divê em. Em mezênin ka mesîrê me di qerara di welî de çi ye. Di nivîsana destûrê Sûriya de wê çi bê. Naxwe bes bibe sindoq kî ye dê di micrima dengê xwe newêrin me re kar bikin. PYD newêrin me re tewqî bike. Me re tewqî bike em here ser sindoqa xelk dengê xwe nade micrima. Wê dine êgo destê wa xwe sor nebûye ji xwîna Kurda. Wed'ek gelekî xetîr e li ser Kurda. Îro PYD karekî gelekî xirab dike. Baş e niha piştevaniya malbata Emîn, piştevaniya vê malbata ku kurê we hatî terorkirin, gelo erkê PDKS'ê ye, ENKS'ê bi tenê yan jî hemî civaka Kurdî, hemî welatiyên Rojavayê Kurdistanê, çalakvan, rewşenbîr erkê kê û kê ye? Kurd yan ne Kurd? Kurd dereca yekem ê ku bêje ez însan im lazim li ber va karê hovane bisekinî. Yê jî nesekinî şirîk e. Yê ku nesekinî şirîk e tu ne tu nikarî binivîsênê samit ba. Alî wa arî wan e ka. Arî te arî dê mucriman e ka. Muc cerîmek bûye yan PYD divê vê cerîmê keşif kê yan jî gerek e Ana kesê wana hîwarê bi canib wahid bisekinê bware bi Amerîka tenê bikin em var narûn heta vê cerîmê keşif nekin. Heta mulabesetê cerîmê keşif nebin gerek ana kesê bwar nerûn. Yanî ez dixwazim amaje bi çekî dî jî bikim ke Mamoste Fêsal. Tawaneke bi vî rengî terorkirina Şehîd Nesreddîn Birhik jî têne bîra me bi çi şêwayî hate terorkirin û ji ber çi hate terorkirin. Bira me ne min got ji roja hatine dest bi irhabê kirin ne çi tenê wine. Gundê Hedad di bîdayeta hatina PYD'ê de Gundê Hedad çûn dawa malekê li gundîkî kirin xanî xwe bidin bixine mala gel. Camêr ji war got Cebhet Nesre neqeba me yê du kîlometre in hûn bixine mala me bikine mala gel wê ên hawnekên me xin me kujin. Em nikarin me efû bikin ji vê ji xwe re herin herin heta neftê rûnin. Ji bo go nedane wana roja dî îtîfaq bi nîzam re bi tarê li wê malê dan. Ji malê betir ketin baz çûn melebê li melebê jî li wa dan. Ne îro PYD va kara dikê. Me çavê xwe girtiye netîceya bi musteqbelê miletê xwe em difikirin. Me ne em nizanin PYD çi kar kiriye û çi nekiriye. Ma Nesredîn birheke ciwan gotine Mişel Temo ye, Behzad Dorsin daye. Ma ma kî û nekî yanî ceraimê li mintîqê çêbûne me çi kiriye ji wan? Me li yekî ji wan xistiye berkerem kirin bêjin partî li vê yekê xistiye. Ene kesê li yekî ji wan xistiye. Me mala yekî ji wan xira kiriye ber bêjin. Me katibê me dişewitînin, li hevalê me digirin, li hevalê me dixin, ser hecda wa îhanet dikin, li malê wa îhanet dikin. Her emrê tehemul, tehemul heta kî dê? Baş e, ev kîn û zikreşî ji ber çi ye, mamosta Fêsal? Tenê rêbazek heye dawa heqê miletê kurdî qewmî dike. Ew dibêjin em dijî karê qewmî ne di Kurda de. Em dijî îqame dewla kurdî ne. Dibêjin em dewleta Filistînê re ne bes em ne bi Kurdistanê re ne çi bê. Ma li Qendîlê çi dikin? Ma ne texrîbê dikin, ma Şingalê çi dikin? Ma ne texrîbekî dikin. Ma çi dikin yanî? Naxwazin Kurd ber bi dewletkê herin. Çimkî Kurd bi dew ber bi dewlet herin gelek kar têne sekinandin. Kurd bibine dewlet wekî Kuwêt hat îhtîlal kirin. Çû nav dewletî got ez edwekim dewle di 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 Umam Mutehîde de. Ez dixwazim di hal wek duwelî çi bê li dijî Saddam Husên wî ji welatê min derxînî. Û di halivek dolî çê bû. Kurd bibine dewlet ne wek PYD û ne wek rejîma Sûrî û ne yê Tirka û ne yê Îranê jî. Wexta cînosayîdkê di heqê Kurda dikin, karekî xirab di heqê Kurda dikin û hinek hebin heqê me bixwazin. Ê PYD ji vê merhelê tirsê, PKK ji vê merhelê tirsê, yanî enzîmê mentiqê ê ku wa îdare dikin ne wa tehrîk dikin ji bo ku nehêlin Kurd bi alî dewletê ve herin. Ji ber ku Eqlîm Kurdistan ma qey nikarî li PYD, ma PYD ji DAIŞ xurtir ve DAIŞ nedigeh Kobanê. Bes partî çû heta ku ew qûna wa spa xiste cî de li Kobanê, Kobanê himandin. Îro pê ku partî nikarî li waxê li Qendîlê. Pê partî karê di merhelekî kinik de wajib bes partî difikirê û şerê birakujî ne zimişteha Kurd e, civê divê sîfeta hovane ne wê ser Kurd e, divê şerê birakujî xelk nebêje ev nikarin xwe îdare bikin. Partî tehemûliya veqa mesele dike li Kurdistanê û hê jî irhaba PKK ji wir û PYD jî ji daxil dike. Fewze Yusuf de dibêje divê PYD kesê quwatê xwe ji mewaqeyê Qendîl bikişîne, ji mewaqeyê gerîla bikişîne. Gerîla ya ku diye? Kurdistan Tirkiye tesîs bûye, tu ji bo dijî Kurdistan Tirkiyeyê tu hatiye Eqlîm Kurdistan, tu ketiye bi nav gund û bajara de texrîbê dike, tu nehelî herin xelk rezê xwe av din, tu nehelî xelk herê pezê xwe êm bikin, tu naxwazî herê çiya pezê xwe biçêrênin, Partî dibêje bela xwe ji me vekin. Em ne şerê we dikin. Em dê bela xwe ji miletê me vekin. Ji bo çi? Ji bo ku partî projeyek wê heye divê proje xwe bê serî. Wê proje perdê herî serî PKK bixwazê nexwazê. Eqlî dewletê eqlîmî bixwazê nexwazê wê çê serî. Ev hilmbûna dirêjî ku miletê me û hizbî me û partiyê me û incilê meclisî me û Partî Demokratî Kurdistanê Iraq tehemul dikin û Perlemanê Kurdistanê dibêje. Xeyar el herb li cem me nîne, ji bo ku projekî me heye ew proje vê herî serî. Baş e, wekû PDKS'ê nameya we di derbarê vê tawanê niha çi ye? Ji bo raya giştî, ji bo hevalên we? Em hêvî dikin ji her museqifekî kurd, her yekî xwe bîne kurd. Bê tehezûyet, ne partî re ne PKK re. Her yekî kurd demîrê destê xwe dêne ser demîrê xwe ser vê cerîmê dawe bike, ji cihê destî wî bigihê de dawe bike, PKK bavêne nav, PKK ji irhab dernexin, PYD jî bavêne nav. Ez vê dawî dikim. Ji ber ku ne bi wê bên nikarin vê bisekinên vê ca. Baş e. Gelek spas Mamosta Fêsel Smaîl endamê Desteya Rawêjkariya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got mêvanê Rêbaz News bûyî. Gelek spas.